Cîhan Hisên endama Munesiqeya Tev-Dem û eynî wextê jî endama Rabîta Efrînê a civakî. Bi rastî me ra ku li ser roja ku miletê Efrînê koçber bûye û ji Efrînê derketî pir bi êş bû û zehmet bû. Piştî berxwedanî 58 roj û piştî weqa berxwedanî milet rasta koçberiyê hat yanî piştî weqa berxwedane. Koçberî ku bûye jî milet derbas Şehba bû. Di Şehba de jî pir zor û zehmetî hebû. Em bên hîsar hebû li ser Şehbe, li ser miletî Efrînê bi taybet. Yanî piştî wê zor û zehmetiyê ku bi cî bûne dundir Şehba de dîsa raste zor û zehmetiyê hatin, raste em bên tehdîda dihatin ji alî dewleta Tirkî. Hûnê me re kanê bibê miletî Efrînê, miletî Kurd yanî hem di nav koçberiyê de, hem di nav zor û zehmetiyê de, hem jî di nav em bên şerê dewleta Tirk li ser em bên miletî Efrînê bû, berdewam bû, bû nehat sekinandin. Û her wiha jî piştî ku derketî, piştî heft sal di hundir Şehba de bi cibûne zor û zehmetî milet derbasî ortaq em bên bajar ê rêvebiya xweser çi di hundir Qamişlo dibê Reqa, Tebqa bi cibûne. Lê dîsa bi hêviya vegerê ne li ser wî esasî jiyan dikin rexmî ku zor û zehmetî hebû hêviyê xwe mezin bûn piştî ku îtîfaqiya di hundir Helebê de hat darxistin. Mabênê Qesede û hikûmeta demkî Ehmed Şer'a va îtîfaqî ka çêkirin. Li ser esasê wê îtîfaqiyê jî gereke vegera Efrînê jî çê bibê. Miletê Efrînê ji Efrînê re were kirin. Lê dîsa lilesef me dî zor û zehmet û asteng heta naka berdewam e. Yanî hikûmeta Sûriyeyê demkî dixwaze em bên ji wê mesûliyê, ji wî karî, ji wê îtîfaqiyê xwe bi derxînê. Ew jî netîceyê em bên dixûtanê mezin ji alî dewleta Tirkiyê li ser tê çêkirin, li alî em bên ji alî dewletin mezin li ser vê hikûmetê tê çêkirin. Tabî gor xwestekin xwe, gor em bên berjewandiyê xwe di hundir mentiqê de hîn qut nebîye. Çi dewleta Tirkiyê dibê ev rastiyek e û çi jî em bên ku hikûmeta demkî ye, ku dewleta hegemonîk in ê ku dixwazin xêr û bêrê vê welatî bibin hîn Wa xewnê xwe û xeyalê xwe di hundir Sûriyê de hene, di hundir Rojava de hene. Ji ber wê ve yanî heta naka nîqaş in, hîwar in, mufawadat in tên çêkirin. Yanî em bi hêvî ne, hêviyê me mezin e ku dema pêş va îtîfaqiya dihî azarê bi ci werê. Ji ber ku bendinî û xwestekin pir mezin tê de hatin cikirin. Bi taybet xwesteka ew bendê şeşê ji ser esasê vegera koçbera. Lê em se dikin milet li ser wî esasê jî hinek fitilîn. Fitilîn Efrînê lê dîsa raste zor û zehmetiyê tên. Hikûmeta Sûriyeyê demkî dixwaze bi yek alî heta em bên ge Efrîn e ge Rojava ye li ser wî esasî bi rê ve bibê. Lê em wek em zanin Sûriye pirrengî ye her Pêkhateyek her em bên dînik, olik, miletik di hundir Sûriyê de heye. Ji ber wê ve yanî îgu xwesteka me jî em ti carî em aciz jî nabin û em ji wa îtîfaqiyê jî bi dûr nakevin, ji mufawadata jî em bi dûr nakevin. Yanî heta naka hîn wê mufawadatna, nîqaşa, hîwara hîn berdewam e. Mabînê rêvebîra xweser e, mabîna û qesedê ye, hikûmeta demkî ye hîn berdewam e. Fe milet jî î ku vedigere jî dîsa ev jî rastiyek e, raste zor û zehmetiyê tê, raste girtiyê tê. Em bên vegerek çê bibê, gereke va girtî gehana jî wa bihatina valakirin. Yanî hûn dibînin piştî ku Beşar el Esed ketî pir girtîgeh hatin boşkirin. Lilesef girtîngehen ê ku di hundir Efrînê de hîn tijin e û hîn li ser wê esasî jî hikûmeta Tirkiyê. Îgo bi rê ve dibê, bi rê çeta em bên Firqa Til Hemze te, Emşe te û a niha jî ji alî dewletê bi di bin navê Emin El Am Semerqend dîsa bi ci dibê di hundir Efrînê de. Fe dixwazin yanî em bên girtiyên gihenî derbas Turkiyê kirin, derbas jinî dikirin. Fe vegerek giçê bibê ev bi rastî ye li ser bi şiklekî rûmet, bi keramet însan dixwazê biftilê. Girtiyên gihenî boş bibin. Çiqa jin hatine em bên. Îtîqalkirin heta naka miletî got diftilê rast e, astengiya tê rast e, em bên îtîqaleta tê, întîheketin hene bê heqê milet tên çêkirin, tecawuzetin hene tên çêkirin, etewatin hene, pir malin hene yanî milet vegeriya erê bes ne di ciyê xwe de ye, ne di malê xwe de ye. Li ser wê esasî yanî Xwesteke me heger vegerek çêbibê bi şeklekî rûmet em bên bi parastin. Tiştî guhir û di wê derê de diqewimê bes bi alîkî ye. Dîsa emin el am î gotê çêkirin di wê derê de ji alî hikûmetê Sûriyê ye. Heger emin amek çêbibê gerek e yanî miletê Efrînê bi xwe xwe bi rêva bibê. Xwe bi xwe xwe îdare bikê. Ev xwesteka me ye. Ne guhir û emn el am ê ku girêdayî dewleta Tirkiyê, dewleta Sûriyê demkî ye, ferq dikin li ser ciwanên ku derbas û miletî derbas Efrînê bûye, rast in vê gefna tên. Yanî bi zor û bi zehmetî milet, ciwan derbas emn el am dibin. Fe emn el am banga me ji wana re ji va xorta ji va tiştî bi dûr kevin. Gi çû bê se gereke jê bi dûr keve, tevle va emn el am nebin. Emn el am gi çê bibê gereke bi rêvebiriyê ciwanê di me bin, em bi tenê bin. Em xwe bi xwe îdare bikin. Çawa di hundir Helebê de em bên îtîfaqê guhatî kirin bi şeklekî îcabî bû li ser miletî em bên Heleb û bi taybet taxi digo miletî me û Kurd tê de jiyan dike wek Heleb û Şêx Mexsûd. Em nabên Kurd tenê û dîsa di wê derê de hemû pêkhatî tê de jiyan dike. Fe yanî em bên dîlê hatine girtin, tebedul tê de çêbû, dîl hatin berdan. Em bên hêzên eskerî ji taxa derket. Bi hev re bi rêva dibin, îdare dikin, yanî tiştekî îcabî bû. Lîcen bi navî Vegera Efrînê hat çêkirin. Lîcnê Guhenî lilesef dîsa derbas Efrînê nebûn. Ji ber ku hikûmeta Sûriyeyê demkî xwe tim bi yek alî dixwaze seytara bike li ser mentiqeyê bi giştî û bi taybet li ser Efrînê. Yanî lîcenê ku hatine çêkirin ji bo vegera Efrînê bi cih nebûn, derbas Efrînê nebûn. Derbas hikûmeta Sûriyê gi îtîfaqiya dîsa bi hev re çêbibin li ser esasê vegerê, dîsa hikûmeta Sûriyê xwe mesûl nabînê li hember wa tiştî. Ji miletê Efrînê bi xwe rûspiyê Efrînê ne, em bên jin in, ciwan in, cihê xwe di nav de digirin, însanî serbixwe ne, cihê xwe tê de digirin, ji deh kesa teqrîben hat teşkîlkirin, lê wê lijna biborînin derbas Efrînê nebû. Ne derbas em bên Şam bûn. Gereke bi hevdu re rûniştibana, lîqaetin, tefehumetin bihatana çêkirin, lê wê tişta jî dîsa bi cih nebû. Yanî em kanin dîsa bibin hikûmeta Sûriyê netîcê dextin ku lê henî xwe berpirsiyar nabînê di va îtîfaqiyeta de û ji bî bi cih jî nabînê ji ber wê va me re kani bibê ji wa îtîfaqiyeta diravê netîcê dextê gulî tên kirin. Lîcenê ku hatine çêkirin bi rastî yanî li ser esasê bi hev re şeraket Em bên hikûmeta Sûriyeyê û em bi hevdu re em kanibin derbas Efrînê bibin û û çê bikin lê netîceyê me got jî hikûmeta Sûriyê xwekişandin û dûrxistin yanî li hevdu re rûneniştin û tabî heger alozî gihenî gi ne bi hev re bin ne tên çareserkirin. Yanî mantiqa her wiha ber ve xerabûnê darê, ber ve yanî hîn alozî mezin dibê. Hiro di Efrînê de rast e milet fitiliye lê milet di nav cih û warê xwe de bi cih nebûye. Em bên miletî ku diftilê, malbatin ku diftilên rast e etewata tên. Yanî bi dehhezara etewata bidin. Ê tabî miletî ku fitiliye wê ji ku derê bi dolara, bi hezar dolara bidê heta ku di nav malê xwe û ciyê xwe de bi ci bibê. Tabî vê tişta jî me got hîn her deherê alozî mezin dibên di hundir Efrînê de. Yanî me got jî Kurd miftê çareseriyê ne hem ji aloziyê di her deverikê de însan tê de jiyan dike û hem di hundir Sûriyê de. Sûriyê de bi taybetî yanî her û di sedikî alozî guhenî tên pirspankirin. Bi erebî dibên termîm. Ê alozi bi termîmê çareser nabin. Bi lihevkirinê, bi mufewadata, bi îtîfaqa, bi hevdu re rûniştin, Rêvebirin bi hemû pêkhatiyên xwe bo tunî wê werin çareserkirin. Lê tiştî ku em dibînin yek alî ye. Yanî çawa hikûmeta Hafiz el Esed bi tenê bi rêva diber bi yek alî, îro jî berdewambûna wê tiştî ye. Dibê wek wê goyê berfê tol dibe û mezin dibe. A aloziyê gudundir Sûriyê de û Sûriye jê aciz e ev ê tişta ye. Mişkile alozi hergî derê mezin dibê û we bi telî yanî wê tişta jî yanî didê ser milet. Milet ku di hundir Heleb de jiyan dike, di hundir Efrînê de, di hundir der di ku hatine dagirkirin, ji alî dewleta Tirkiye aşkere em dibên alozi tê de zêde ne, aramî tê de tune ye. Yanî mînak întîxabetê ku hatine hazirti jê re têne çêkirin. Reqa, Tebqa, Dêrizor em bên ciyên ku rêvebirê xweser tê de jiyan dike ew tê de bi cih girtiye şemil nekir. Derê ku aramî tê de heye Rêvebirê Xweser î ku tê de bi ci dibe. Lê netîceyê me ku yek alî, siyaseta yek alî hiro disedikî bi şeklekî ters li ser milet diftilê û aloze hergî derê fere dibe. Her tim em hazir in. Yanî hiro gi Sûriye ye, Sûriye ê milet giştî ye. Ne bes aliyek e, ne bes ereb feqet î ku îdare dikin û dixwazin dîsa bi yek alî wek hikûmeta berê, hikûmeta Beşar çawa bi tenê îdare dikir, Fe hikûmeta hatî jî nefs wê hikûmeta ye. Tiştî ku di wi derê de bi ci nebû, li vi derê hisal em bên bi hikûmeta bi rêvebirîya hikûmeta demkî bi ci tê. Yanî tiştî ku wana tenfîz nekirî ev tenfîz dikin, ev bi ci tînin. Fe ji ber wê ve banga me jî ji vê hikûmetê re biftilê hişê xwe, hişmendiya xwe em bên ji ber ku Sûriye ne bes feqet bi ereba ava bû. Sûriye bi hemû miletê xwe ava bû. Yanî emrî dewleta Sûriyê 100 sal û vir de ji piştî 1925 de Sûriye ava bû. Sûriye bi hemû pêkhatiyên xwe ava bû ji ber wê ve rolê her miletkî tê de heye bi taybet jî em bên miletî ku tê de jiyan dike rolê xwe tê de heye ku Kurd dibe ku Ereb dibe ku Ermen dibe Çerkez dibe kî dibe ser di hundir vê welatî de gereke birêvebiriyê giştikî bo lê esef em se dikin hikûmeta Sûriyê bi yek alî hertim destûrî ku derxistî bo tuniye em bên întîxabetê ê ku demê pêş hazirtî jê re dike dîsa bo tuniye tehmîş û iqsakirin ji hemû pêkhataya ye. Fe ji ber wê ve em Sûriyeke demokratîk, pirrengî, hemû kes ê ku tê de jiyan dike, rolê xwe tê de hebin. Em bên îtîfaqiyê ku hatine darxistin gereke bi ci werin ji ber ku xwesteka mileta giyaye tê de heye û her kes jî kanê rolê xwe tê de bilîzî hêviyê me heve, hêviyê me mezin e. Dîsa em dibin em dikrar dikin vegerek heger ji Efrînê re çêbibe Vegerek bi rumet bê, em bên li ser esasî aramîkê were çêkirin, milet xwe bi xwe xwe bi rê ve bibê, kanibê di dema pêş Efrîneka nû, Efrîneka li ser esasî dîsa pir kes û pir reng. Yanî me re balê xwe didê, barê xwe didê, yanî heta vegera Efrînê î ku diftilê dîsa raste astengiya tê. Yanî î ku diftilê di nav malê xwe de, ciyê xwe de bi ci nabê, rasta eşkence û raste. Tundiya tê yê din hetanî merekan bê bê aramîk di hundir Sûriyê de giştî de were çêkirin ji ber ku Kurd merakanê bibê miftê û çareseriyê aloziyê ku di hundir Sûriyê de jiyan dike. Aloziyê ku hey Kurd miftê wê ne. Em kanin wê gotinê bikin. Eger aramîk di hundir Efrînê de çêbû ku ji ber fitilîn û aramî di hundir Efrînê de çêbû, tabî wê tesîrê xwe bidê li ser hemû devera de. Serê Kaniyê, Girê Spî ye, em bên di Heleb, taxin ku Kurd tê de jiyan dikin ye, di vi derê de, di hemû dera de. Ji ber ku alozî hene bi rastî, yanî astengi hene. Me re açiq aşkere bibê astengi hene ji hemû devera de. Ji ber wê ve heger milet biftilê wê benda bi ci werê. Lê lilesef dîsa em dibên hikûmeta Sûriyê wa bendina hemû dêlê û derê bendê ku gereke Qesedê sîlahê teslîm bike. Derê bi wê bendê digirê. Ilmen berî wî bendî çar pênc bend hene. Yek jî vegera koçbera ye. Ji ber ku parastina civakê, parastina mirovahiyê, parastina gel yanî ti carî sîleh netê teslîm kirin. Miletî Kurd dike hir û qesedê parastina heme pêkhatiyên ê ku di hundir Sûriyê de jiyan dike wek dibên mifteh el emen, aramiyê ku heyî ê bi riyê wana bê. Ji ber wê ve jî bila hikûmeta Sûriyê demkî biftilê bendid berî wî bendî. Muracea bike û li ser biskine û xwe mesûl bibîne û ji vê dengê xwe derkeve û ji wa em bên wek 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 serok xwe bibîne em bên di bin nekeve bin tesîrê dewleta û bi taybet dewletek wek Tirkiye xewnê xwe ê ku 400 salî heye di hundir bajarek wek Sûriyê dixwaze wê xewnê biftilîne. Dewleta Tirkiye hiro di hundir Sûriyê Dewletik dagirker e. Ne ku hatiye ji bo parastina sînora û ne hatiye ji bo parastina gel û ji irhabê û ji terolîstê. Terolîst merakanê bibê, î ku terolîstê bikin, î ku milet dikojin, î ku bin em bên komkujiya bi heqê mileta dikin ew terolîst e. Xuya ye, açiq e, aşkere ye ji alemê tevahî re. Kî terorîstê dikê bîlî ye û kî parastinê dikê, kî em bên rastiyê tişta derdixînê bîlî ye. Fe gereke dîsa jî me re kanê bibê licnak werê çêkirin heta ku vegerik werê çêkirin bi rastî licnak bişopînê rastiyê întîheketnî pêvçûnê gundhundir Efrînê de hatî kirin gereke bişopînê. Ji ber ku em bên gereke yê dijî heq tawîd hebê ji miletê Efrînê re wê yanî heta kengî heq tawîd bimînê. Miletê Efrînê rast e pir eşkenceye hat, rast e em bên întîheketin ku tên çêkirin di hundir Efrînê de yanî 8 sal in berdewam in. Gi girtine, gi pêvçûne, gi îtîqalin, revandine, qutkirinê daraye. Yanî tu biftilê Efrînê wek em bên meydankê, wek em bên çayîn Efrînê gî bi dara yanî hatibû xemilandin hir û dise dikî bûye sehra. Netîceyê qutkirinê dara tiştî ku hatî kirin ne bes bi heqê însana hat kirin ev rastiyek e. Tu biftilê Efrînê tu Efrînê nas nakî. Yanî î ku diftilê Efrînê bi rastî yanî rast e hemû tiştê îşkence ye, revandin e, giçî ye, zor û zehmetî ye. Dîsa diftilê di bin zor û zehmetiyê de reqmî we tiştî diftilê. Yanî em bêvîne di dema ku nêzîk de vê îtîfaqiya dîsa em tekrar dikin gi bi ci were gi koçberin Efrînê û hemû kes ê ku tê de jiyan dike biftilê cih û warê xwe. Sewsen Xelîl e. Ez rêvebiriyê Meclîsê Jin Efrînê û Şehba. Em koçberê Efrînê ne. Em bi zor û zehmetiyê ji Efrînê derketin. 58 roja me berxwe da. Wek jin di her kolana de hebû, di her ciya de hebû. Piştgiriyê zarokê xwe dikirin di kolanan de ji bo em ji Efrînê dernekevin. Berxwedanîkî herî mezin me da ji bo em ji Efrînê dernekevin. Êşik pirrî mezin me dî. Me şehîdê xwe di vir re radikirin û di vir re em meşê xwe tev li meşê xwe dibûn em li hember dijmin derdiketin. Me digot em narin, em dernakevin ji Efrînê xwe. Lê demê zor û zehmetiyê herî mezin me dît. Em derketin me biryar bir em derkevin ji Efrînê. Lê em ê Efrînê vegerînin. Em ji dagirkeriyê re nehêlibin Efrînê. Em hatin Şehbe. Li Şehbe me pir berxwe da. Li Şehbe jinê Efrînê di her cihê de cihê xwe girt tekra xwe pêş xist, xwe zane kir, xwe perwerde kir û dîsa di kolana de kar kir. Ked da ji li piştî zarokê xwe. Ji bo em di wir derê de xwe pêşxînin û em vegerin Efrînê, em Efrînê xwe vegerînin. Lê zor û zehmetiyê dijmin tê. Demê dibînê civakekî xwe bi xwe rêve dibe, xwe zane dike, xwe pêş dixîne, dijminê me jî vê yekê qebûl nake. Me biryar bir û em ji Şehbe derketin, em hatin vi derê. Li vir em berxwe didin. Heta û heta em ê berxwe bidin, em kê Efrînê vegerînin. Hedefa me Efrîn e, hilmê me Efrîn e, xwesteka me Efrîn e. Efrînekî bi keremet, Efrînekî bi maf û mirov, mafê mirovan em vegerin Efrînê. Bi parastin em vegerin Efrînê. Wê manê de em li vi derê berxwe didin. Demê em hatinî vi derê dehê Azarê te dî îtîfaqiyê navberî Ehmed Şere, Hikûmetê mueqet û General Mezlûm Ebdî de dibûyî. Em pir kêfxweş bûn. Ji bo bendik jê goçberê Efrînê ê vegerin û goçberê Serêkaniyê ê Girê Spiyê her goçberek li ku derê bê ê vegerê erdê xwe û malê xwe. Em pir kêfxweş bûn. Lê vê hikûmetê nako li ser hikûm. Tu sozê wî tune ye. Şûrê wî ne bi dest wî de ye. Pêk nehat ew îtîfaqiya. Heta rojê hiro em li vê guftugoyên bibin ji bo li hevdu werin, ji bo pêk werê, bi rastî pêk werê. Ne tenê di astê soz de bimîne, bi rastî pêk were û em vegerin Efrîna xwe, em serhildayî vegerin Efrîna xwe, bi parastin, bi parastina dewletên navnetewî, bi parastina munezema ge em vegerin malê xwe, Efrîna xwe ge em bi kêmasî jiyan nekin, em vê hiqûq jiyan nekin. Miletê me pir vedigere Efrînê. Em miletê xwe dibîsin vedigerin Efrînê lê em dibîsin jî di çi astengiyê de jiyan dikin. Pir malbetî me yê Efrînê darin Efrînê û diftilin tên. Nikarin di wir de jiyan bikin. Ji bo jiyan di wê derê de netê jiyan kirin. Tu derê wê derê malê te çete tê de ne. Çete ji malê te dernakevin. Milk û malê te, zêtûnê te bi dest çete de ne, milkê te nadin te. Di bin navê Emnil Am de li wê derê de hinka kincê Emnil Am li xwe kirî, lê zor û zehmetiyê û astengiyê bi serî miletê me de wê derê dikin, tikê jiyanê xwe bikirê, bi pera bikirê. Lê em ê jî tim her tim em dibên, em venagerin Efrînê hetanî dagirker tê de ye, hetanî çete tê de ne, hetanî li wê derê Tirk dibê ez ne dagirker im lê dagirker e demê zimanê xwe xwendinê bi zimanê xwe dibistana de li zarokê me îcbar dike. Hetanî emlê Tirk di derê de di Efrînê de pêk tê we vê zanibe ti jiyanî Kurd li derê pêk netê. Em ê wek însanên civakekî Kurd bi mirov bi heqê mirova em ê herin serhildayî li derê em ê destpêkê de dest pê bikin xwe xwe bi rêva bibin bi exlaq, bi demokratîk, bi siyasetekî polîtîkî baş karê xwe pêk bînin û em ê bajarê xwe jî pak pak bi demokratîkî her pêkhatîk di nav de bi hevde qebûlkirin û azadiya ferdî êk em dixwazin heqa sal in Sûriyê jiyan dike û berxwe dide manê bigê wê azadiyê, em ê ê xwe di wê azadiyê de em ê jiyan bikin. Me qebûl nekir û me pir jî xeber da miletê xwe yê Efrînê me got tevlê me bin, mila ciwanê we tevlê nebin. Ji bo li wi derê mêjiyê wana pê şuştine qenaet kirine hûn ê bi vê Rêkê vê tevlîbûnê hûn ê mentiqê xwe biparêzin. Lê heva jî ne soz e. Em sozê vana nas dikin. Her û demê bi tiştekî te qenaet dike lê wê tişta pêk netê. Hedefê wê, heymenê wê di pişt vê qenaetê de heye, di pişt vê muxetetê de heye. Hetanî ki va ciwana tevlî vê dibê emnil am dikin. Lê di pişt rî vê ciwanid me tevlî emnî am bûnî Pir gundê me hatin talan bûn. Piştrî tevê bûnê gundê me talan bûn. Ê kanî ciwanê me nikanin li viderê parastinê miletê xwe bikin. Ma çitil em nilehamek hero ez nikarim parastinê miletê xwe bikim, gundikê xwe bikim, rehet rehet miletê me jiyan bike di malê xwe de. Va heva pêlanik bû ji dijmin, ji Tirkiyê bi destê çeta gi ciwanê me bi ser xwe ve bibin, ciwanê me ji rêxistinê û ji exlaq û ji fikra demokratîk bi dûr xînin, gê negên azadiyê xwe û negên tiştêk em tê de xwe xwe bi rêve dibin. Vê bûyera ji bo ciwanan ji vê fikrê bi dûr xînin. Efrîn mentiqakî pir biçûk e. Lê Efrîn cografiyê wê, xwezayê wê, çandê miletê wê, teqalîdê wan Tiştekî pir xweş bû, jiyanekî pir xweş bû. Ez dixwazim bi lez em bifikirin malê xwe, em vegerin herin malê xwe. Lê em di vegerin Efrînekî dagirker tê de tune bê birîgî. Tirk gereke ji erdê Efrînê derkeve. Erdê Efrînê ne ê dewletê Tirk e û çete jê derkevin. Wê çeteyê bê exlaq, bê sîstem. Em ê nêzîkde vegerin Efrînê û xwesteka me jî hev e. Lê em ê herin Efrînekî, dagirker tê tune, dijmin tê tune, çete tê tune ye, bêexlaqî tê tune ye, zilim tê tune ye. Em ê vegerin Efrînê, bi keremet jiyan bikin, xwe xwe bi rêva bibin, bi însanetî em ê jiyan bikin û bi kurdiyetê xwe wek heqekî me yê civakî heye, em çandê xwe, zimanê xwe. Edetê xwe, teqalîdê xwe wek Kurd em tê de jiyan bikin.